Beriya çend rojekan, du rojekan Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Hewlêrê beşdarî fitarekê kir li yek ji mizgeftên Hewlêrê. Di çarçoveya gotarekê de amaje bi vê yekê kir ku tenê kêşeya Herêma Kurdistanê mûçe niye. Di niha de me kêşeya axê heye, me kêşeya neteweyî heye. Derbarê vê êkê ka kêşeya neteweyî ya axê li Herêma Kurdistanê herwiha ayîn çawa temaşayî vê yekê diketin, hejêkirin ji bo neteweyî, ji bo axê herwiha girîngiya vê êkê di ayînê de çawa tê behskirin taybet ayînê Îslamê de. Min mêvanek heye, Doktor Cîhad Hesen Serokê Yeketiya Zaneyên Ola Îslamê ku Li stûdiyên me li Duhokê dê digel me da bîtin. Berpirsê leqa Duhokê ye. Zor baş e. Doktor tu bi xêr hatî. Spas ji bo beşdarîkirina te di Kurdistan 24 de. Dest pê kin behsa vê yekê bikin Doktor Cîhad. Yanî ayînê pîrozê Îslamê çawa behsa hejêkirina mirovî diketin bo axê herwiha ji bo welatî ji bo bihayên niştîmanî? Bele, Bismillah, Elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men walah ve ba'd. El destpêkê gelek gelek spas bo vê derfetê bi rastî ev babetê henê evê viyana mirovî bo niştîmanê mirovî babeteke xerîzeka yanî ya mirovayetî ye. Eve bi hezkirina Rebbil Alemîn ye. Rebbil Alemîn wextê beşer kiriye xelîfet erdî te û gotiye Înnî caîlun fîl erdî xelîfe ku mirova bikete di vê erdê henê de heqet fitret bo dana. Fitret jî eve ye ku bes ne bes bi tenê li dev beşerî hebît heş wê parça erdî biket eva coxrafiya bo hatiye danan belkî heta li dev ajela jî gelek cara dê bînî ev masyê tenê heke hicret ken çend biçin dê zivrin ev cihêt xwe ve. Yan dê ajelekî bînî li menteqeka sard jî dineşît bête menteqeka germ. Eve Ela ye'lemu men xeleqe ve huvel latîful xebîr Xwedê wisa hez kiriye. Beşer jî wisa yanî ji bilî fîtretê piştî hingê eqil jî daye. Vî eqlî mirov dizanîtin heke mirov li ser axekê jiya û hewayê wê kêşa û li ser mezin bû pêk ve çi pê navê dê yanî dîfaê jê ket, dê bergîriyê jê ket, ne bi wî ye dê hejê ket û dê xerîbiya wî Bo vê axê çît. Piştî hingî şilayê şerîetê jî ve wisa bo me diyar kiriye Rebbil Alemînî ku em pêxemberî silavet Xwedê ser bin bi xwe bikeyne nimûne ka çend heş welatê xwe kiriye demê derê xistî ji Mekkehê Ebdullahê kurê Ebbasî bo me vediguhêzît bêjî demê pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin ji Mekkehê derê xistî bi çavê digirî ve sehkire Mekkehê gotê tu xweştivîtirîn cihî li dev min eger ne xelkê te yanî ez derê xistba me ez neçûme çi cihê dî. Feveş sunneta Rabbil Alemîn ye, demê gazî me diketin, Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerîn we untha we cealnakum şuuben we qebaîle lite'arafu. Ku Rabbil Alemîn ez yêdan Kurdek bi vî zimanê henê, eve êkiş nîşanêt Rabbil Alemîn ye. Lewma bi tenê rastî hejêkirina mirovî bi welatî ku erkekê niştîmanî ye, bi tenê hinde şîarat nînin, belkî Qurbanîdan e, belkî karkirin e li ser, belkî fîdaî ye, tedhiye ye. Her tiştekê baş e ku mirov li ser vî welatî bijîtin, hez vî welatî biketin û welê biket, xiyanetê li vê parça hinê erdî neket eva ku çendîn mirova, yanî ji olê cida xwîn bo rêtî. Nex. Eger welat an xaka te yan niştîmanê te di her zerfekê de kete zerfekê nexweş de yê nalebar de. Weke niha Herêma Kurdistanê ku yanî ew siyaset weke siyasî dibêjin, ew siyaseta birsîkirineya ku li Bexdayê li hember Herêma Kurdistanê cêbecê dikin, ew biryarên Dadgeha Fîdralî weke siyasiyên Kurdistanê dibêjin ku ne destûrî ne dijî Herêma Kurdistanê ye, dijî lawazkirina qewareya destûrî ya Herêma Kurdistanê ye. Yanî ev zerfên nexweş ku Herêma Kurdistanê dikevine tê de aye ya rewa ye ku mirov yanî dijatiya xaka xwe biket, welatê xwe biket, niştîmanê xwe biketin tenê bo vê yekê ku pariyekê nanî peyda biketin? Ebed ne ya rewa ye û heta şerîetî jî rêkê nade te mirovî. Çimku eger hat û. Mirovî viyana welatê xwe nekire dilê xwe da, mirovî berjewendiyêt xwe êxistine pêş berjewendiyêt welatê xwe, wê gavê ew meqseda Xwedê Teala ya ku di şerîetî de ku parastina ruhêt xelkî ye, parastina serwet û samanê xelkî ye û şeref û namîsa xelkî ye, ew welatê ku Xwedê Teala gotiyê sera vî welatê xwe wî parça erdî Xwîna xwe bi rijîtin evê henê şehîd e. Ez dibêjim ew kesê ha vê çenda henê biketin eve muxalifî şerîetê îslamê ye û muxalifî baweriya mirovî ye. Pêtivî ye mirov heş welatê xwe bike. Te amaje pê da ekîd evê di vê gavê yanî em dibînîn wekî ça siyasiyê me kerem bikin û dibêjin û diyar dikin ku gelek gelek evroke dewletê dewrober, hikûmetê nêzîk ku evan Kurdistanê dibînin Kurdistan wekî dir'ekê aştiyê lê hatiye. Hemî ol xwe tê de dibînin, hemî netewe xwe tê de dibînin, xelkek bi azadane tê de dijîtin. Ev e cihê çavpênerabûna dijminên Kurdistanê ye. Lewma dê hewlê din ji bo hindê ku vî xelkê henê birsî kin, ku welê bikin, hikmeta wan a li ber reş kin, ku welê bikin, neviyana welatî bikevte dilê wan a da welê bikin. Yanî kar ser ev e, bi rastî jî xiyaneteke geleka niştîmanî ye ya mezin ku evî welatê henê wisa li ber çavê xelkê reş bikin û mirov yê misteed nebîtin xwe li ber van nehametê henê bigirîtin û sebrê bikêşît heta ku bigehine encamekî û ev qeyrana henê ya aborî ser miletê me derbas dibîtin. Zor baş e. Doktor, şirovekarekî siyasî ziyatır di warê ayînî de jî yanî şarezayî hebû. Axaftinek dikir digote ev zêdetirî pênc heyvan e ku li Xezzeyê şer e. Yanî zîdetirî sîh kesan hatîne kuştin, nizîkî 15,000 zarokan hatîne kuştin. Her wiha zêdetir pênce şêst hezaran der bi der bûyne, yanî birîndar bûyne, wez'ê wan gelekî nexweş e. Digot rojek li rojan me Xezzeyiyek, Felestîniyek nedîtiye ku bête sosyal medyayê yan li ser şaşeyê biaxivîtin, berpirsên xwe Hemasê tawanbar bikin, tometbar bikin ku ev wez'e xulqandiye. Ew dibêjin, Em dê berdewam bîn li ser xaka xwe, em dê bergiriyê ji xaka xwe kein. Yanî boçî li Herêma Kurdistanê jî xwe 198 xelkê wê misilman e. Yanî boçî dema zerfek dirust dibîtin xelk berî ku niştîmanê xwe biparêzîtin, bihayên neteweyî biparêzîtin, îtir pelemara gelek bihayan, qudsiyetên welatî tê de dan. Sebeb çi ye? Yanî eva ez dibînim di welatî de bi rastî ku hindek layenê siyasî yan hindek kes heta ji layê ayînî ve bin yan ji her layekê dî ve bît yê siyasî bîtin, Wextê miletê xwe bera miletê di xelkî nebînîtin bi rastî ev e mixalifî heta şerîetê îslamê ye jî. Yanî te nefsî qeziyê hebîtin. Em li gel hindê ne û em dua bo xelkê Xezze dikin Xwedê Teala êminatiyê di nav de belav biket û her cihekê êk zilmê biket Xwedê Teala ewî zalimî bişkênît lê zilim gele geleka li me jî tête kirin. Yanî yê misteed nebîtin tesrîhekê bidet bi welatê xwe jî. Ê misteed nebîtin harîkariya kom ketin bi welatê xwe jî yanî bes hema ji layê berjewendiyê di xwe ve û yê di layenê xwe yê siyasî ve ka dê çawa şêm hindek denga kom kem serinca xelkî ji layê îslametiyê ve û baweriya xelkî ve ku xwe li dev bikeme cihê bawerê bi rastî mirov vî di welatekî de biketin eve gele gele misîbeteka mezin e û eve guneheka gele geleka mezin e eve el eqrebûne ewla bîl me'rûf hemî gava miletê me Bera bera her kesekê dî ye, evê tenê ne bes bawer ke li qeziya Filistînê, belkî heta li dewletê dî jî wextî Enfal bi serê me tînan, wextê eyalê me derbeder kir, kêmiya barand kirin, wextê cam'êt me xirab kirin, bawer bike kesekê miste'ed nebû, yanî bo me duayekê biket, bo me harîkariyekê firê ketin. Nike ez bi gavê reng û rond ke tîmsaha barînim, Ji qesta wel xwe bikim ku meseleka dînî ye û welatê min, yanî hebin yê di pêtivî, hebin mihtacî harîkariyê, belkî ewana efzeltir bînim jî. Bi rastî ev e musîbet e, ev e mihtac e pêdaçûnekê di xwe de biket û xelk jî evê bizanîtin ku kîşke heş welatê xwe diket, kîşke li gel welatê xwe, kîşke li gel miletê xwe û kîşke ne li gel miletê xwe, kîşke xiyanetê diketin welatê xwe. Di vê navberê de rolê mamosteyên ayînî çi ye ji bo vê çendê ku komelgehê ji vê yekê hişyar bikin, behsa vê yekê bo hewlatiyan bikin ku Hubbul wetenî mînel îman eger ez hela nebim bo min rast bikê ev e. Durist e. Em wek mamostayê ayînî bi rastî jî lazim e evroke bêy tirs, bêy dudilî em hemî destê xwe bikeyne destê di qiyada xwe de û dîsa dua tewfîqê jî bo ji Xwedê Teala dixwazîn û keyfa me gelek gelek bêtin wekî berê çendekî jî ew biryarê Cenabê Serokwezîran dayn Mesrûr Barzanî ji bo hindê ku keyfa yanî ya giştgîr ji hemî texave ji welatî hatî ji kirêkara bigire ji xwendkara bigire û ji bazirgana bigire û ji xelkekê fermanber û feqîr û jar bigire û evan yanî berdewam yanî karkirin ji bo hindê ke ev welatê henê xweş bibît û berev pêş ve biçîtin wekî em dibêjin jî gelek pêştir e. Bi rastî jî ez dibêjim ez wek mamostayekî ayînî ege bînim Li Kurdistanê metirsî ye û eva hey em ji dest bideyn vê emn û emanetê, vê avadankirinê, ez wê gavê neşêm heta bi diristahî mizgefta xwe jî tê ve gotara bidem û xelkek neşêt îbadetê Xwedê Teala biket di vê mizgefta henê ve û eve hemî ew esas in bo vê fîtreta henê, bo parastina hubbil wetan mînel îman ku ji baweriya me bîtin. Fi'len heke min welat nebû ez neşêm tê ve Nivêjê bikem. Ew welatê zulm lê tête kirin û welatekê sitem lê hat bîte kirin mirov neşê tê de heta ebdîniya Xwedê Teala jî bi diristayî tê de biket. Doktor ew kesê ku di nava welatî de rolê vê yekê dibînîtin ku welat û niştîman û bihayên neteweyî, prensîpên neteweyî li hember xelkî reş biketin yan xelkî hewl bidetin beref vê yekê bibetin ku dijî welatê xwe bîtin di ayînê de Di şerîetê Îslamê de çawa behsî van kesan nehatiye kirin? Aya gunehbar in? Em dibêjîne wana çi pênevêt gunehkar in dîf nassêt Qur'ana pîroz wela tufsîdu fîl erdî ba'de îslahîha Ev erdê Rebbil Alemîn bo me wisa ciwan kirî û hinde kesa xîna xwe rêtî û hinde kesa li ser şûl kirî û heş welatê xwe bike tu rabî evrûke bîye tabûrul xamis û tu şûl bikey bo neviyana yanî xelkî bo welatê wa neviyana wa bo wacibekê muqeddes ku hejêkirina welatê te ye tu welê bikey rast e me nexweşî û qeyran û tiştê bi ser me de tên bes wellahil ezîm yê di vî miletî de jiya bît û ev derdeseriyê bi serê vî welatî hatîn berdewam yanî dê li gel welatê xwe bîtin berdewam dê dua bo welatê xwe ket berdewam dê dua bo qada xwe ket û serkirdêt xwe ket ku Xwedê Teala tewfîqa wana bidet ku pitir xizmeta vî welatê henê bikin. Belê eva henê mezintirîn fesad e ku kabirayek fîtnê peyda biketin, ew kabira fîtne çi ye? Yanî el fîtnetu naîme le'anallahu men eyqazaha yanî û tu wel xelkekî bikey ku hikmeta we li ber reş bikey, tu welê bikey ku heş welatê xwe neketin, kerbêt wî ji hindê ve bît întîmaa wî bo niştîwana biçît. Ev ê bi karê fitnê re bît, ev ê bi karê fesadê re dibîtin. Lazim e xelkê me jî tê bigehît, mamostayê me jî ayînî bêyî ku atîfe û meseleyê ku ev e dê havêtê û behsê wî ketin li sosyal medyayê, lazim e wê bêjin ya Xwedê gotî. Ka çawa pêxembera dua bi welatê xwe kirîne û tezhîye dayne, em jî lazim e wisa li ser vê çenda henê biçîn. Zor baş e Doktor Dumahîk pisyar Yanî niha Remezan e û berev cejna Remezanê jî diçîn. Lewaneye xelkek hebî li Herêma Kurdistanê. Yanî pêwîstiya wan bi harîkariya hebît, pêwîstiya wan zekatê hebît ku Remezanî jî meha zekatê ye. Yanî aya rast e, rewa ye ku xelkek vêre di bin navên cuda cuda de zekatê ji xelkekê werdigirin, dibene derveyî Herêma Kurdistanê bo welatên din yên îslamî diben. Aya rewa ye ku di navçeya te de, di bajêrê te de feqîr hebît, fuqera hebîtin, yanî destkurt hebin, tu nedeye wan, bi wan rewa nebînî, ji ber hindek babetên din vê zekatê kom bikey, bibeye welatekî dîke dabeş bikey? Yanî mixabinî bi rastî pisyareka cihê xwe de bo xwe wergirtina zekatê jî ku rukneke rukneke yanî di îslamê de ruknekê îslamê ye yê ku meselen ev nîsabê henê hebî tu ev şurûtê di zekatê tê de tetbîq bibin yanî hindek xwe vê meselê jî siyasî bikin welê bikin pê dengê di xelkî bikêşin welê bikin pê Yanî xedrê li hindek feqîr û jarê di welatê xwe bikin. Xwe serdemê Pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin wextê ev zekate dihate komkirin ku bo me Pêxemberê Xwedê silavê di Xwedê li ser bin qudwe we lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Yanî ev zekate ya ji zengînê di welatê xwe wergirtî daye feqîrê di welatê xwe, hejarê di welatê xwe. Ema tu rabî vê zekatê kom key. Û welatê te feqîr û jar tê de hebin, welatê te yê pêtivî bît, eve, eve heqeke ser wan a, bo çend bijin El eqrebûne ewla bîl me'rûf, yanî tiştnîka bey deye kesekê dî, bira ew, ew dewletê nêzîktirê teyn, ew dewletê teyne bi rexik ve, zengînê mastirê teyn, çi cara me nedîtiye kesê zekata xwe hosa bo me înay wextê em diketîn. Îzen dê evî ruknî bila, bila, bila ew kesê siyasî bala xwe jê veken, evê bi navê Bi îslamê diaxivin bo komvekirina denga pêlin bes bila xelk biristayê zikata xwe bidete feqîr û jara. Neçin jê wergirin bene filan dewletê û filan qarrê û xelkekê me hebît yê pêtivî û yê feqîr û jar. Wellahî ev e guneheka gelek geleka mezin e derheqê zekatê de bikin. Xelkek me hebîtin pêşmerge bîtin yanî xwe bo vî welatî şehîd diket bo parastina wî bi xwe ew rabît vê zekatê welê bike ji xelkî komveket û xurêkete welatekê. Yanî hejmareka zor a xelkî ziyan pê kevt. Hîç welatekê layanekê derve Herêma Kurdistanê zekat ji bo Duhokê îna gotê karesateka siruştî ya bi serê Duhokê hatî? Ebet kesekê min gele gele mitabi'e kir kesekê eva henê nekir bi rastî bi mexwebinî jî ve û ez dê vê jî bi rêka vî kenalî jî bêjim wek mamostayê ayînî Rastî em spasiyeka yanî ya bê pawan arasteyê cenabê Serokê Hikûmetê dikin û cenabê Mesûd Barzanî dikin ku di wê gavê de ev şiqêt henê dane vî xelkî û ev harîkariya henê ya berdewam li ser hemî mala bi rastî jî eve mucîze bû. Dewletê di mezin eve nekirîne bi welatê xwe heke mirov bo Xwedê û bi însaf baxivîtin. Kesekî jî me nedît harîkarî kir bi tenê her em xwe nebûyne em wekî cesedekî ne vê destê xwe bikeyne têk de û çavê me li welatê me bîtin. Ne beyne meseleyê siyasî welê bikin welatê xwe birsî kin ser hesaba netêgehiştinekê û komvekirina dengaw yan hindek berjewendiyê xwe yê taybet. Doktor Cîhat Hesen Serokê Yeketiya Zanayên Ola Îslamê li Leqa Duhokê û mamostayê olê di gel me bû. Gelekî spas li studiyê me li Duhokê.